Belê temaşevanê Xwebûnê ji bernameya mêvanê ku mijarek vê carê em berê xwe didin Rihayê û çalakiya malbata Şenyaşar. Wekî hûn zanin malbata Şenyaşar ji bona ku edalet pêk bê nobeta edaletê dan dest pê kirin. Ji nehê Adara 2021 heta niha 338 roj in bê naber çalakiya xwe lêgerina edaletê nobeta edaletê berdewam dike. Niha jî em ê bi Endamê malbata Şenyaşar ango kurê dayika Emîne Şenyaşar Ferîd Şenyaşar biaxivî. Birêz Ferîd merheba dem baş. Merheba serçava kî name sêr dikê jî em silava xwe jê re dişînin. Birêz Ferîd niha ji nehê Adara 2021 heta niha bê navber hûn çalakiyê li dar dixin. We çima dest pê kir, çawa dest pê kir, ku dest pê kir? Em Sirûcê Pîrsûsê dikana me hebû, me îşê xwe dikir. Em sibê diçûne îşê xwe, em êvar jî dibû diçûne mala xwe. Nêzîke sêçimê bû AKP mîletvekîlê kete dikana me. Kete dikana me derketinê şinfa paşî meriyê xwe û gon êrişe vê dikanê kin li vana xin. Li dikanê êrişe me kirin em gî pênc bira em gî birîndar kirin. Ji pê re em gî birîndar bûn rakirine nexweşxana dewletê Sirûcê. Li wirê jî li qatliam kirin. Di birê min û bavê me bi sîleha û bû lînc kirin kuştin. Ez û birakî xwe jî yanî bi muciza Xwedê em werga xelas bûn û ji bo wî havê em ez jî birîn bûm, girinan birîn bûbûm. Xwedê em nekuştin û ji wê şinva Em şopa heq û edaletê ketin. Me got ku Tirkiye dibê hiqûq dewletî û gerek hiqûq dewletî bê ser jî vana hem êrişa dikanê kirin û xestexanê güvenlik kamerası hene. Va qatliya me û ku dewlet hiqûq dewletî se gerek vayê qatliyam kirî werne girtin. Ê vayê qatliyam kirî serê wana îktîdar partisi milletvekiliye. Bo wî avî edalet neşixulî. Em çûne cem savciya savciya em qewil nekirin. Me jî got em ku edalet kê çênebê em jî pêş vê edliya Riha em narin bira em jî virê bimirin. Belê di van 338 rojan de hûn rastî kişan zor û zehmetiya hatin we çi astengî çi engel dîtin çi engel derketin pêşberî we dikarinekî qala wê jî bikin baş dibe. Bû saleke em pêş edliyê ne pir zor û pir zehmet bû ez bayê nikam yanî bi roya bêjim naqedê em Ku em kirine pêşkê me dest pê bikira em çûna cem bas savcı, bas savcı em qewl nakirin. Me ji bo em narin bira em ji pêş edliyê bimirin. Edlî û Riha havînê pir zêde germ e. Me bin pênce dereceyî germî em noweta xwe me dewam kir û ji bistanê berf bû, baran bû, rê Em Pîrsûsê têne merkezê Riha. Arê Pîrsûsê û Riha 45 kîlometre ne. Em bi ereba xwe darin tên wa berf û baranê riyê girtî bûn. Em dîsa me got bin vê zulmê de mal nikanine rûnin. Ku mirineke me em kê rê werine bimirin esas riyê edaletê bira em bimirin. Bes em vê çalakiyê xwe ber nadin. Wekî di pêş edliyê me pir zilm kirin. Bên niha noweta me çalakiya me dikeve saleke sê mehê pêşiyê her rû emniyetê dihat li me zilm dikir digo rabin birê rû me nin. Wî şeklî pir zehmetî û pir me zor derbas kir em ne şikaçine. Ku heta edalet çê nebe jî me her tişt daye pêş çavê xwe em kê vê nobeta xwe dewam bikin. Baş e, li gel zor û zehmetiyên fîzîkî yên xwezayê yên hewayê zor û zehmet astengiyên din jî pêşberî we hene. Gelek caran hatin biçavkirin, gelek caran doz we hatin vekirin. Hûn vana çawa dibînin, çawa şirove dikin? Ku me nipişkî. Em kê bo sevçî re edlî norin bo sevçî ku norin se merin ji min re ne sixintî. Ê ku me dest vê çalakiyê kirin milet bihîst bên partî berê ê Urf ê Riha dest pê kirin partî hema hema giyatin em ziyaret kirin. Pirekî xwe ê Urfê Riha gîvê zilmê zane. Wane û em merkeza xwe re bêjine tevî vê edaleta çi bê çi îcab dike me bikine. Ro ro çalakiya me mezin bû. Gelê me milet ê nêzik û dest pê kirin heta Edîrnê, Muxlê, Qarsê hatine cem me. Va hatina cem me îçi de hiqûq örgütü hebûn, baro hebûn. Bar û başxane hebûn, awuqat hebûn. Got em herin ba savcî re girjîn ba zilmakê çira vê dawê ve nakine û vayê qatiyam kirî nêne girtine. Ba savcî pirs kirin ku her ku awuqatê me wisin, bar û başxane wisin ku em herine cem ba savcî, ba savcî Qafî paşî re diriviya çunkî tiştekî xwe yî ji awuqatê re bêjê û ji başxanê baro re bêjê tune bû diriviya. Ê em emniyetê dî ku her ro milet bajarê di de têye cem me ye ji vê xweşî neçûn diye talîmat danê ku vê aîlê virê rakin. Ê çito rakin em şeş cara Ortê tiştek tune em kirine bin çava. Bi rokê em kirine diya me emrê xwe 65 salî ye. Ku tê pêş edliyetê edliyê jî dibê ez edaletê dixwazim kurî min î saleke çar sal ne girtî bin çava de ti sucê xwe tune êrişe dikanê me kirine kurê min jî Savunma xwe kiriye ku heq û edalet hebe gerek kurê min jî were derva. Ji wî habî li dayika me niha 2 û 3 soriştirme vekirine. Te çito edalet xwestî, tu çito birê sekiniye. Em rokê dayika me emrê xwe 65 salî em kirine nezaretê. Şeş cara em kirine bin çava li pêş edliyê li me xistin. Bên polîsa got hûn rabin me jî got em ranabin li me xistin em carê li me xistin em birine nexweşxanê carê jî dayika me eynî si werga pî girtin û kaş kirin û ew kirin dayika me jî qirîz derbas kir birine xestexanê dûm xwestina wana em pêş edlî rabin dengê me dernekeve û vayê qatiyam kirinî sewî ku rehet bikin pir xebitîn me pir zor li kişand. Va pankarteke piştê me sebebê pankartê ji me re cezê pere yaz dikirin. Arakê hatin di pankartê me hatine em darin nimiya xwe dikin baroyê nêzike me nimiya xwe dikin tên dinêrin pankartê me hatine dizîne. Sebebê pankartê ji me re perê ceza yaz dikirin. Arakê em ber diwarekî edlî nêz dûra edlî rûniştîne. Sebebê bariyerê divê edliyê bira va pankartê ve bariyerê edliyê nebê diye li me pir zilm kirin. Em ra nebûn me got heta edalet çê nebê em e dewam kine ya me bikujin ya me bibin hepsê kin wî abîşin va em ra nabin. Belê. Niha wek wanî ziman gelek partiyên siyasî, gelek rêxistinên civakî, saziyên hiqûqê hatin serdana we hûn ziyaret kirin. Her roj tên ji Edirne, ji Stenbolê, ji Îzmîrê, ji gelek welat û bajarê dinê tên serdana we. Vana piştgirêk çawa dan we û sozek çawa dan we û piştî ku çûn û şûn de ji bona mafê we biparêzin xebatek çawa dikin? Xwedê ji giya razî be hem bên partî siyasî hem sivil toplum kuruluşî sazî gî hatine cem me. Serokê partiyê Tirkiyê ê meclîsê de û ê ne meclîsê de xence MHP partî gerek mîletvekîlê xwe gerek başxanê xwe gî hatine cem me. En son CHP genel başxanê xwe Kılıçdaroğlu hate pêş edliyê ku va zilm e ku va qatliama li xestexanê bî gerek tiştek çêbê û dûra. Pê re çûne meclîsê, meclîsê de jî mîletvekîlê xwe wanî gundemê got va dayîka va mala lê qetlîam bîye û pêş edlî rûniştine gerek tiştekî çêke. Partiyê di jî gî bên genel başxanê xwe hatine cem me, Kiliçdaroglu hate cem me, Davutoglu hate cem me, Babacan hate cem me, Saadet Partisi serokê wana Qaramaroglu du cara hate cem me û partiyê nêm meclîsê de gî hatine cem me. Ewanê ku hatin hûn ziyaret kirin û çûn. Piştî ku hatin û çûn ji bona edaletê çi kirin wana? Ku dibên Tirkiye hiqûq devletî ye û yargi baximsiz e. Ji bo vî havî nikan mûçena edliyê. Ku ê dest me tê em me wine ser zimên e, em e meclîsê de bêjêne û em e ji Edalet Bakanlixê re vê zilmê wine ser zimên e. Ji vî bîtir jî milet re me bêjine em nikan bên yarxê dibê yarxê baximsiz em nikan mîdale bikin û bes em ku werine ser îktîdarê kîjan partiya giya me re got ku em werine ser îktîdarê Berî giya em e vê dawê çê bikine û wekî din jî zilm dewam dike. Niha nêzî salekê çalakiya we berdewam dike, heta niha hikûmetê çi xwest dengê we bihîst, ku nabihîzî çima nabihîze? Hikûmetê em berî vê pêş edliyê çalakî dest pê bikin, em çûne Enqerê, em û dayika xwe dew diriya em Enqerê ji man. Em çûne bên qurmê dewletê giya. Pireka xurmê dewletê qafil me venekirin, zanine ku ê va qatiya me kirî Îktîdar Partîsi Mîletvekîlî ji bo wî havî giya ku ji we re edalet tune. Em hatine peş en son çare pêş edliyê me nobet dest pê kir. Îçê hikûmetê de jî mîletvekîlê xwe têlefona me dikin, me re şorê dikin. Divê em vê dawê zanine, vê zilmê zanine, em jî neyne ser zimanê bes vîjdana me cem wê ye. Ê bi vîjdanê va zilma ra nabe ye. Wekî din jî ku em çûne heta Bêştepê jî em çûn, em ber nedin. Em çûne cem Edalet Bakanlığı em dîsa got hûn nikarin herin, kesî we tune, wekîlê we tune em ma ber cem nadin. Îçê meclîsê de jî mîletvekîlî ê HDP'ê bin, ê CHP'ê bin Meclis Araştırması Soru Önergesi ji Edalet Bakanlığı re dibêjine Edalet Bakanlığı berê gul dehwa me gotî ez pê dêşê me û savcı me yetkilendirmiş kirine savcı hat ew müfettiş müfettiş me yetkilendirmiş kirine vê dawê teqîb dikine müfettiş hate Urfê Enqerê de hatine Urfê me re gotin me got ortê zilmê qatlîamê û va pêş qemera bîye û wê qatlîam kirî jî gî ji xwe re digerine got me çi gerek dikê bikine ê bes çar sal ne hikûmetê tiştek nekir Adalet Bakanlığı tiştek nekir. Baş e. Ji nav şûn de banga we ji bona rêxistinên civakî ji bona partiyên siyasî çi ye û hûn wekî malbat çi? Ê em dixwazin ku va Nobeta xwe çalakiya xwe me dest pê kir ku miletê me, gelê me ku xwedî derneketa mê biterkanda. Ê niha dawa me bên partiyê Tirkî bê, ê Kurmancî bê û Sivil Toplum Kuruluşu bê yê xwedî derkevine. Ê ku heta edalet çê nebe em ê vê çalakiyê xwe dewam kine. Xwestina me em dibên ku yekî dibê ez însan im, ku yekî dibê ez vîcdana min hêst e, gerek vê dawê xwedî derkeve ku heta edalet çê nebe birakî me hepsê de hucrê de ku heq û edalet Tirkiyê bişuxile gerek birayê me niha cem me biya. Ama Ku va qatiya me kirî mîletvekîlî îktîdarê ye, ji bo wî havî birayê me bên ser siyasî qararê de hatî girtine û vî tiştî hakim jî zanê, savcî jî zanê, waliyê Riha jî zanê. Paş vî mîletvekîlî de îktîdar hê kes nikane tiştekî bike û gî divê em vîjdana cem we ne. Em dixwazin vê talê pêş edliyê ku yekî Dengî me nevîstî ku vê em tiştî dibêjin îna bi însana înankirin qew zor e. Bira werin bi çavê xwe vê zilmê vê edaletsizîxê bibînin û heta edalet çê nebe jî birayê me dernekeve derve û em çalekî xwe bernadin. Belê. Bangek wê dawî hebe em bigirin û em dawî bikin. Xwedê ji giya razî bê. Em ji giya re spasî dikin û dawa me mîlyona Tirkiye û Ewropa teqîb dike û teseliya me jî va însanan in. Înşela umidiya me hê em dibin ê edalet çêbê birayê me were girtin xwe qatliam kirî jî ku niha doş dibin ez jî Beline açixin ê hesab were ji wana pirs kirine wê edalet şûna xwe biminê û vê saetê şin va jî em ji giya re edaletê dixwazin ku va edeleta me were şûnê jî ku hezar însanê bînê me mexdûr hene em hêla giyan in halî xusuzixê de. Baş e em gelek spas dikin malê ava. Ser çava were jî sax bî ku dengê me wanî ser ziman. Belê. Belê temaşevanên xwe bûnê me berê xwe da Ruhayê, me berê xwe da malbata Şenyaşar û me xwest ku armanca çalakiya wan û sedema çalakiya wan û dîsa 338 rojên çalakiyê guhdar bikin. Ji bona agahdariya birêz Ferîd Şenyaşar em gelek spas dikin. Dem baş.